Bismillahirrahmanirrahim. Dewleta Tirk heq û mafê wê heye ku partiya HDP'ê bigire. Heq û mafê wê heye ku qezete û televîzyonê hdp û PKK'ê bigire. Weşanxaneyê wê, dergiyê wê, kovarê wê heq e ku bigire. Hûn ê bê çima? Ê vaya hûn jî ji ber ku ez we rexne dikim Hûn hesabê min ê TikTokê hûn digirin. Dewleta Tirk di vî hawayî de bi sed qatî naxwe ji we çêtir e. Di nava dewletê de hûn dergî û qezeta û televîzyona hûn çê dikin di aliyê wê de ne. Hûn behsa wê dikin, partiya divekin, di gel vê jî ji we re misade dike. Car car na bigirê jî naxwe heqê wê heye ku bigirê. Vaye meaş jî didê we. Ji xezîna dewletê salê bê çiqa trilyon pere jî didê we. Hê hûn dawa çi dikin? Ê vaya ez ne dewleta we de ma. Û TikTok ne şirketa we ya. Ne ya we ye jî. Hûn musade nakin ku ez di TikTokê de Ez we rexne bikim hûn hesaba digirin. Ka ku TikTok ya we bana ji xwe qet'iyen we qet'iyen we musade nedikir ku heme ê ku bi qasî serê derziyê jî we rexne bikê. Di gel ku hûn esker û polîs û qoriciyê dewletê hûn dikujin jî dewlet ji we re musade dike. Di meclisa xwe de, di nava xwe de, televîzyon û qezetê xwe de. Ê min Min êrîşî we nekiriye. Min behsa kuştinê min nekiriye. Min negotiye bila we nekuştin. Çima hûn hesabê min TikTokê digirin? Ez dibêjim ki heyra rêxistina we, partiya we, orguta we, HDP û PKK rêbaza we ne rêbaza Quranê ye. Dijî İslamê ye, layıqlık e, ilmanî ye, demokrasî ye, komünîzm e, sosyalîzmî ye. Eynî weke ya dewletê. Dewlet jî weke we ye, hûn jî weke dewletê ne di mesela taxûtîtiyê de, di mesela dijîtî û neyartiya Îslamê de. Evanê ku hûn hesabê min TikTokê hûn digirin, heqê we nîne hûn bê ma çima partiya me ya siyasî û televîzyonê me û qezetê me têne girtin. Û vanê ku ev şeş heft hesabê min TikTokê ne hûn digirin. Evane însanê kafir in. Neyartî û dijminayiya we ji bo ku bi Îslamê re heye. Ez jî behsa Îslamê dikim. Ne li hesabê we tê. Û ji xeynî wê hûn eşkere eşkere hûn heqaretê li Îslamê dikin. Hûn heqaretê li pêxemberê Îslamê û li dînê Îslamê li Qur'ana Allah Teala hûn dikin. Lê hûn dibê ka rexnê li partiya me, orguta me û xwedayê me neke.